Bîranînên wan rêberiya me ne. Li welatê Almanyayê bi dehan çalakvanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê kom bûn da ku xwenîşandanekê ji bo şermezarkirina girtina siyasetmedar û çalakvan û rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li dar bixin. Civîna van çalakvanan ku beriya niha jî çalakiyek di bin navê ji bo rojek serbixwe bi derbasbûna sedsalan li ser peymana Sykes-Picot re li dar xistibûn û niha dixwazin xwenîşandanekê bi heman awayî li bajarê Koln yê Almanyayê li dar bixin. Di wê xwenîşandanê de çalakvanên Rojavayê Kurdistanê dixwazin profaîlên girtiyên Kurd bi zimanên cîhanî nîşanî rêxistinên navdewletî yên mafê mirovan bidin da ku bizanin çi li Rojavayê Kurdistanê rû dide û PYD çi zilm û zordariyê li gelê Kurd dike. Ji bo piştgirtiya girtiyên ramanê, girtiyên me siyasî çi di dest DAIŞ de, çi di destê rejîma Esed de, çi di destê PYD de, dixwast em wan re alîkarî bikin, belkî em karibin bi malbata wan re jî alîkarî bikin. Bi rastî têkiliyên me bi gelek rêxistinên navdewletî re heye, bi Yekîtiya Ewropayê heye, wan jî hewl daye ku ew çalakiyê de amade bin. Belkî em wekî dokumentekê çêkin bi navê girtiyê, bi rewşa we girtiyan, çi girtiyên kevin, çi girtiyên nî, em wan bixin dest wan. Yê dîn em karibin me wek filmeke dokumentî çêdikin, em di wê roj di wê çalakiyê de em wê jî pêşandan bikin. Li gorî kesên ku di vê civînê de amade bûne ku ew ê ji bilî şermezarkirin û nîşandana wêne û profaîlên girtiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê, ew ê hewl bidin ku çalakiyê xwe ya ku wê meha Şibata sala bê de were lidarxistin, alîkariyên madî jî ji bo malbatên girtiyên siyasî kom bikin. Herwiha wê komîteyek jî bê avakirin da ku bi berdewamî peywendiyan bi rêxistinên mafê mirovan jî bike. Biryarê hatiye standin yek aliyê wî geh xebatên bi vî awayî bi pêş ve herin, xebatên sivîl wek navendekê. Em xwedî li wan derkevin, vê çalakiyê em li dar bixin, çalakiyeke navendî der li Koln bê li Düsseldorf va derdora wê were li dar xistin. Li vê derkê yanî çi enformasyon hene, çi tiştê dibe di warê girtiya ve Li bo kîjan hêza û kîjan aliya ve hatibin girtin em bikanibin ji bo wana tiştekî dokumenta çêbikin, enformasyona kom bikin, ge em bikanibin dengê wana bigihînin dezgehên navnetewî ê ge xwedî xwedî ê kar û li ser van mesela disekin. Li Rojavayê Kurdistanê bi dehan welatiyên Kurd di zîndanên PYD û rejîma Esed û DAIŞ'ê de ne. Piraniya girtiyan jî serkurd û endam û alîgirên Encûmana Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ku ji aliyê PYD ve hatine revandin. Tevî ku hejmarek kêm ji wan serbest hatine berdan, lê PYD rojane serkurd û endamên ENKS'ê direvîne.